Di govend û dîlana de bi nîşana azadî re govendgerandin gelo sûce. Ciwanên Kurden li Mersîn û Agiriyê piştî govendgerandinê hatin binçavkirin. Vîdeoyên Kurdên ku di dawetan de bi nîşaneyên azadiyê govendê digerînin li ser medya civakî tên parvekirin û ev kes dibin hedef. Polîsan di operasyonên danê sibehê de van ciwanên Kurd bi kelepçeyên bereva jî dibirin polîsxana. Di biryarên dadgehên Ewropayê û dadgeha destûra bingehîn de kiryarên di vîdeoyê ku ji raya giştî re hatiye belavkirin nesûcin û kiryarên bi vî rengî di çarçoveya azadiya ramanê de tên nirxandin. Van ciwanan tu karekî bêqanûnî û sûç nekirine. Divê van ciwanan bi lez bên berdan. Di govend û dîlana de bi nîşana azadiyê re govendgerandin nesûce. Ew jî zanin ku nesûce. Îcar çima ciwanên Kurd ji ber vê yekê têne binçavkirin. Di şîrovan de binivîsin. Vîdeoyê li ser hesabên xwe de parve bikin û ji hevalên xwe re bişînin da ku vîdeo bigîje zêdetir kesan.